Li cem me li Rojavayê Kurdistanê ji rehmetî Mistefa Barzanî re çi dibêjin? Dibêjin bavê kal. Yanî dema ku te ew nav bihîst bizanibe ew behsa Mele Mistefa Barzanî dike. Min diyalogeke dayikeke Kurd li Efrînê bi karmendekî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî re dît. Ew diyalog li ku çêbûye? Li gundê Miskê yê Efrînê çêbûye. Kêfa min gelekî hat. Navê karmendê dezgehê Bedreddîn Necmedîn e ku vê dayikê re diaxife. Dayik jê re dibêje, Edî mirin ne xema min e. Dema ez mirim li ser kefenê min ala rengîn û sûretê Berzanî deynin. Dayik dibêje, Ez çiqas nexweş bim jî, di nava nivînan de, di nava cihan de bim jî, dema ku dibêjim Berzanî ez li ser piyan disekinim û hemû nexweşiyên min diçin, namînin. Dayik Bedreddîn weke kurê xwe hembêz dike. Bi ser de digirî. Ji Efrînê ev dîmenên ku hûn ê niha bibînin, Ferhad Bilbas ji me re şandine, dîmenên gelekî ciwan in bi rastî. Temaşe bikin. Em zanîn ku pir hezken, pir dilxweş in ku em ê di vir. Ê min, em ant kirî, bes mirim kefenî min olo rengîn û sûretî kolî û berzanî ye. İnşallah em ê ji lêre em ê di xizmeta hewa. A bibînim, bibînim, a bibînim. Ez bes nemirim, ez bibînim. Bibînim. Ez çi xwe nexweş nexweş bim, diya da bim, bi gû berzanî ez pê diskinim. Ez pê diskinim. Nexweşê min gî darê, gî, gî darê. Îd Newroz pir pê rabî me. Pir pê rabî me. Yani tu telefonê min bibînî xêrî Berzanî dehiyê ji Berzanî re. Mistefa Berzanî û Kalê Kurdistanê giştekî î çi dilî min e. Ver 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 ver. Dilê me hemiya da. Zikî min dişawitê ha. Yani eger dikanim ekê bin zikî me nekan bidê gî. Li ser Kurdistanê. Walla walla kekê Ferhat walla qurbanê. Ez bibînim, ez bibînim, ez bibînim. Debînî inşallah, debînî inşallah. Em ê xizmeta dayê dayika me. İnşallah, walla. Ez bibînim. Ez qurban we giya bim. Ew pê rê di Efrîn de bibînim. Saet xweş. Bes ez bibînim di Efrîn de. Efrîn, walla. Xwedê emrê te dirêj bike dayika delal.